Mîvana cê xwe bigirin ji kerema xwe. Xwedê xwedê. Rastî ev mericana yazdemîn ji xwe guherereke li dar dixîne. Em spasiya wê nadikin. Ji xwe ev mericanaya hem çîrokê hem helbestê bi zimanê erebî, zimanê kurdî hem gelek panêl hene hem jî li gel wêna jî hinek çalakiyê yê hunerî jî hene. Rastî ev dibe derfetek ji bo her kesî ji bo muşarekeyê bike, ji bo ku beşdarî van fealiyeta bibe tiştekî pir xweş e. Hem jî zengînbûn dide yanî tevgera a çandî hem jî ji alî hunerî de ji alî panelê ku tên lidarxistin û hem jî firseteke ji bo kesê nivîskar kesê ku kesê ku hezkiriyê çîrokê be hezkiriyê wêjeyê bi giştî bijî. Çîroka min îro ji xwe bi navê El Fatiha bû. Çîrok bi zimanê erebî bû. Hinkî li ser çîrokek em karin bêjin a hezkirinê bo mixabin bi dawiya wêna jî hinkî bi rengekî xemgînî derbas dibe. Bi rastî wek van çalakiya wek ku min got hinkî derfeteke ji bo ku kesê rewşenbîr jî bêtir bigihên hevdû hinkî guftûgoyî çêdibe, hevdû nas dikin, tecaribê hevdû dibînin. Ava jî dibe derfetek pir baş yanî. Cardî jî em spasiya hererekê dikin wek vê derfetê ku hem ji bo mero hezkiriyê xwe kesê ku mero dişopîne dibîne hin jî mero asta xwe mero dibîne ku carekê rexneyek hebe ku carekê tiştek hebe mero jî bo wê nabêtir bi pêş dikeve. Helbet em wek ragihandin jî em spasiya we dikin weke sazîkê saziyê ragihandinê spas ji we re jî. عادت بجثتها كأنها ليست هي. لم يسألها أحد كيف تحمل جثتها. Ez û ba. Ez û ba me bi hev re soz dida. الوجه الآخر للحزن أريد أن أستيقظ على ضحكة. عد إلي فأمطار الصباح تحبس دموع الفرح في غيابك. وتر مختوم بالشمع الأحمر. حين تصبح الموسيقى تهمة ويعامل الوتر كجسد يجب تفتيشه. في آخر الممر كانت تنتظر. لم تكن تعرف كيف مر العمر بهذه السرعة. لم تنظر لنفسها على أنها غيمة كسائر الغيم يوما. تنفس الصعداء وزفر بحنق. تنفس الصعداء وزفر بحنق زفرة تنين غاضب. أسند رأسه المثقل بالهموم والضجيج إلى ذراعيه النحيلتين. Ez yazdemîn mehrecanê helbestê ya çend û hunerê li Hererekê û li hemî mêvanê ku hazir bûn pîroz dikim. Bi rastî ez teqrîben her sal yanî beşdarî vê festîvalê dibim. Em hemî xwe tê dibînin bi taybet jî wekî jin ji ber ku ew hestê xwe em di riya çîrokê de bi heger heger di riya helbestê de bi em karin derxînin. Ez îro bi sê helbesta jî beşdar bûm. Helbestek bi kurdî ez û ba helbest û di helbestê bi erebî. Ê erebî jî hinkî ew rihê berxwedanê dixuya kirin çawa mero karibe xwe ava bike û baweriya mero çawa kesayetiya mero tê. Li gorî ez dibînim jî mehrecanê îsal tevli gol û dinya sar jî û baran û seqeme jî beşdarî baş e. Mêvan baş derbas dibin. Yanî panelê gi tên çêkirin, çîrokê gi tên gotin bi her du zimana dervî miletê me Kurd ji heme beşa li vê dekê siyasetmedar, rewşenbîr têd hazir dibin. Ji bo wilo jî bi rastî em gelekî kêfxweş in bi vî mehrecanî û em serkeftinê jê re dixwazin û silavekî germ jî ji vê. vê de heta Swêd em ji Ehmed Huseynî şêxê helbestê re dişînin em bêjin tu bi xêr û silamet li me vegerin.